کی dikare strana me bêdeng bike? Kî? Ev hesreta ku meşsêra semayan girtiye aniye. Em ên ku me ew ji bijangên dayîkên dilome afirande. Me nexwestiye bi ser sûretên sor de birije erdê û êşên kûr. Her şevê strana me dibêje ba. Her ku heyv lê dixe dibiriqe. Her ku roj hilte lezgîntir dibe. Bi agirê Newrozê pak dikin birîna pirxutanê. Ji ber tirsa canê xwe birako. Weke teyrekê nav xwînê êrişî geliyan dike. Têkilî stran nebin. Stran çemin. Diherikin bextê şevê. Zêde tev nedin birako. Çi xendek dimînin gava bi ser de biçe. Çi berbestên mezin. Dibêjim tev nedin. Kî dikare strana me bêdeng bike? Kî? Em ên ku di gelek qotûkêşên xedar de di serî de derbas bûne. Em ên ku di gel sûtiyê zendkirî me stran gotine. Piştre li derdora çem hêşînayî di hênikayiya giyayê ter û teze de me emanetê çiyayan kiriye. Em ên ku ji xweliya her agirî me giyanên zindî afirandine. Em ên ku di deftera bindestan de bi wêneyên xwînxwarî hatine rêzkirin. Ji deşta Banazê Hektanî Kerbelayê bila xwînê bibin qulin. Nebêje qey em bimirin. Em birîndarê bilavêtina hogirêkî ne. Li strana nexin. Stranê ezmanin dibiriqînin şevê stêrkan. Bi ser meda neyên birako di eniya xortekî şimşek de şer ronî dike. Dibêjin neyêşînin. Kî dikare strana me bêdeng bike? Kî? Em ên ku me bi eşq li Qerece oğlan hes kiriye. Weysel bi axê mezin kiriye. Em ên ku bi qêrîna koroğlî me bi gelek beg û mîran çong daye erdê. Lê dîsa jî mîna zarokek bêguneh me evîna xwe kulm bi kulm ji yên mayî re wesî kiriye. Mêr ew e divê heta bêjî mêrxas be. Divê ne êş bide kirmoriyekî ne jî hozanan pişewtînê. Weke kûzê ketina kemînê û keys lê anîn çi meseleye bêje? Mêr gotiye eger piçek kezeb pêra hebe divê were meydanê birako. Strana neşewtînin. Stran kulîlkin. Di demên herî bêhêvî de şîn dibin. Şer dirêj nekin birako. Bi sed salan pirî hatiye fêkirin riziyanê ev birîn. Bêjin xwînê nerijin.